Sayın Divan, Li Tirkiye û Bakur rojeva serekedoza girtina li dijî HDP'ye. İddianameya ku jaliyê serdozgeriya Komarî ya Tirkiye ve hate amadekirin û têda li gel bi temamî girtina HDP. Ji bo 68 rêveber û endamên wê 5 sal qedexeya siyasetê tê xwestin. Ji bo dadgeha destûra bingehîn hate şandin û dadgehê jî ji bo doznameya 69 rûpelî lê bikole. Raportörekî erkdar kir. Li gorî pisporê hiqûqa navdewletî Kurtuluş Baştimar niha li pêşiya HDP du senaryo heye. Yan wê HDP bi temamî bêgirtin, yan jî wê bi qismî an bi temamî. HDP ji alîkariya xezîneya dewletê bê mehrûm kirin. Şimdi burada iki tane senaryo var. Birincisi anayasa Niha raportör ve peşi rapora peşin alêkulînê amade bike û vê pêşkêşî serokatiya dadgeha destûra bingehîn bike. Niha li pêşiya HDP du senaryo hene. Yan wê li gorî hincatan doznameya HDP bêgirtin, tabii ev biyasayî zor e. Ya duyem jî wê HDP bi qismî an bi temamî ji alîkariya xezîneyê were bêpar kirin. Niha li ber destê me mînaka DTP heye û dadgeha Ewropayê ji bo girtina DTP biryara binpêkirinê dabû. Li gorî hiqûqnas û hevseroka Komeleya İhade Eren Keskin doza girtina li dijî HDP eql û feraseta dewletê ye û HDP neyê girtin jî wê nehêlin ku HDP di qada demokratîk de siyasetê bike. Kendimi 90'larda gibi Doza girtina HDP berdewamiya hişmendiya salên notiya dewletê ye. Lewma ez zêde şaş nemam ji xwe Tirkiye ev demeke hemû mafên navdewletiyên mirovan û yasayên xwe bin pê dike û cîbcî nake. Niha mafên îfade û rêxistbûnê yên HDP jî têne astenkirin. Ji xwe bi qeyûm û girtina ji zû de nahêlin HDP siyasetê bike. Tirkiye bûye welatekî wisa ku em nikaribin pêşbînî bikin ka wê HDP bê girtin yan ku li gorî hiqûqê nayê girtin. Raportorê ku wê doznameya serdozgeriyê lê bikole, pêşî rapora pêşîn a lêkolînê amade bike. Gar rapor ji aliyê serokatiya dadgeha destûra bingehîn ve bê pesendkirin. Wê dozname bê amade kirin û li gorî usûl û esasê parastin bê kirin. Piştî vê wê serdozgeriya Komarî û HDP jî li gorî esasê parastina xwe bike. Pişa wê dadge roja biryardayînê diyar bike û raporê ji 15 endamên xwe re bişêne. Li gorî yasayan biryara girtinê divê ji sê paran du par pesend bike. Yani ji bo girtina HDP divê ji 15 endamên dadgeha destûra bingehîn 10 endam biryara girtinê erê bike. Ömer Sönmez, Kürdistan 24, Ankara. Bir değişikliğin yapılması.